Birêz Gandî Kobanê baweke rasta rast li Rojavayê Kurdistanê li gel me ne hîn li dervey bajêr in. Ka Gandî tu bi xêr hatî ji ber ku li nav Kobanê înternet nîne. Eva rasta gotine min înternet nema li Kobanê. Eva rasta ku hewa êdî înternet jî hewa hate qutkirin? Şev baş mamse şev baş. Erê Şev baş. Internet ji xwe dibî bes ê min xeteke min Tirkiye hebû min feal kir. Ji bo ku dengê xwe vegîrim. Bi rastî Kobanî ketî çemberê yanî. Kerebe tin nebû milet tehmûl kir, av tin ne milet tehmûl kir, nan tin ezmet xîza hê milet tehmûl kir. Bes em gihîştine merhelakê ku internet jî qut bû. Internet jî qut bû yanî Millet benda çi ye? Komkujiyeke din çê bibe mesela? Yani em temenê berxwedaniya xwe careke din va milleta gî îbabet bibe. Em dixwazin hûn dengê me bi alemê gîgînin. Yani va temene berxwedaniya Kobaniyê va temena me dibê li Kurdistanê rabûne li Ewropa rabûne. Çi bikirin hetiya heya ana çi ji bo me kirin? Ez dixwazim dengê me em rica dikin yani Kobanî de Komkujiyeke di çê dibe, di hîsarekê de, çemberekê de ye. Gîn nîne me tehmûl kir. Miletî Kobanê pir miletekî qewin e û pir jî tehmûl kir û pir halî zehmetî tehmûl kir. Bes ku merhelê Yanî ka Gandî tu niha li nav Kobanê yan tu li derveyî Kobanê? Na, na mamoste el Kobanê me ez. Tu li Kobanê, tu di nav Kobanê de. Em xwe di Kobanê de ne. Erê ez te re nal Kobanê de me, sînorê Tirkî li paş min e, ez dandir Kobanê de me erê. Rewş çawa ye? Niha li Kobanê rewş çawa ye bije min. Li destpêkê behsa şerî bo min bike. Şer li kî ve heye? Nêzîkî hewa bûye, çend nêzîk hewa bûye? Şer li holî Qulbe heye, li holî Şerqî heye, li holî Şêxler heye, li holî Bakur heye. Yanî Kobanî Bakurî me Bakurî me Tirkî sînor girtiye. Kolbeyî me girtiye Sirrîne li Xerbî me Şêxler e di wir de cêş hur heye mesela li Xerbî me girtiye. Em çar alî ketine çembere ye. Yani ez mit û kehrebe bû îna ketine av tune nuqtek av tune şîrî zor ya meqtu'e nan yani nanî nanî ku milet bixwe tune nanî tunsî tune keskoyî tune xîza tune شیری زاروکا تنه ملت گیل حالی جهالی قلبه دا کشبر بو گیل yani بالعراء وک عرب دبیجن. خەلک کوچبەر بوویە خەلک شکی ve کوچبەر بوویە کوچبەری ئیرو ژی هەبوویە؟ خەلکێ me قلبەکی کوچبەر بوو هاتنە کوبانێ گیل چۆلانن مثلا. یعنی نوکە خەلک چوو لێ دمینیتن vê sıra seqemê û sermayê da؟ Erê de sermayê de zarok millet bi direktorê xwe hatin, bi erebê xwe hatin, bi bîtorê xwe hatin. Yên gîl çola serma re mirin millet. Va gî Gandî ewe îro ye, îro koçberî ye. Yan tu behsên duh dikê evên duh hatine, yên îro jî hatine. Îro çend hatine? Îro du gelek malbat hatin bi seda malbat koçber bûn ji halê Sirrînê me Sirrînê koçber bûn hatine Kobanê. Li Kobanê ji ava gîl gîl era yanî gîl çola serma re va gîl zirar tine me got yanî zehmetî tine bes ku merhelakeke entenê jî qut bibe va esbabana çi ne em dixwazin hûn dengê me milet gînin yanî em konkoşiyake dikevin meselen Kobanî dîsa konkoşiyake di teme têke temene berxwedaniya me konkoşiyake dine Baş e. Ka Gandî, şer heta kîjan gundan hatiye? Tu dikarî ji min re bibêjî xelkên ku îro hatine navçe û nahiyên ku evro xelk jê hatine vala kirine kîjan in? Navê hinek navçeya bide min. Miletê aşmê me ber aşmê ber Ferîd hatin, miletê Bexbatanê hatin, miletê Saqê me Saqê gî hatin. Gî li nal gel me ne. Çi miletî ser gundî hindî Sirrînê hebû, gî koçber bûn gî hatine ber me. Ew gundeyên Kurdan e? Kurdan herî. Aha. Miletê Çelebiyê hatin, miletê Bexbatanê, miletî Bexbatanê li halê xwe miletekî yani hemû gundî wan gî şehîd in, gî hatin koçber bû hatine vir. Ya mamoste ez Yani rica çawa dikim, em bibûre te gotî gundê kîjanî giş şehîd in? Baxbatan, Baxbatan giş şehîd in? Erê yani pir kelk bere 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 da pir şehîd kirinê. Li ser ser dema DAIŞ'ê mebesta te. Erê ana dîsa dîsa temen dikî ki dîsa kî koçber dibin. Erê gundê ku Kurdan kî koçber dibin. Xeta şer e, xeta Sirînê xeta şer e, xeta şerqî xeta şer e, xeta xerbî xeta şer e. Çend ji we dîr e? Çend ji we dûr e? Û li Bakur jî devû min behs bikey bibûre bes çenda ji we dûr e ew şerê ku niha li Sirînê çêdibe gihiştine heta kîjan navçeya? Şerê ana na ez ez çi ji bo çi re ji bo çi min xwest ez dengê xwe vegînim. Belê. Internet xwe ku em em nema zanin ku dijmin mabînê min û wî kîlometre wala mabînê min û wî 20 kîlometre li ji bo ku internet xwe bû. Internet nemaye we zanyarî jî êdî neman. Berî internet xwe bibe teqrîben 20 kîlometre bû mabînê me û dijmin bû. Bes Yani şertî hîn nêzîktir e. Yani ka Gandhi eger me xwest em zanyariya ji nav Kobanê werbigirîn êdî ew jî zehmet e? Erê pir jî zehmet e erê. Baş. Gelkî zehmet e mamoste. Rica dikim rica dikim dengê me bi alemê gînin. Tiştekî ne ne em mesele em efala erdil waqe dixwazin em ne bi dengo ne muzahara dixwazin gu miletê Kurdistanê tê ko miletê Kurdistanê ko pişmergê me ko kê pişto me ko miletê Bakur kes not em dixwazin erdil waqe yani hîviya Baş e. çi ne benda Di çi ne nava Kobaniyê de munazama munazamatên însanî hene, rêkxirawên xêrxwazî? Kok ebeden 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 wala wala seyarake munazamake îgasî wala kes ku ketî vî bajarî heya ana bo înyake. Dewa erê hikûmî li wê derê hene alîkariyê bikin yanî kî alîkariya xelkê diket? Xwe bi xwe ne ye mamoste em hikmata me di şer de ye. Tamam. Millet ehlî me xwe debir kir me got kerebe ne mişkilê me got nan ne mişkilê me got Av ne mişkilê xe ne mişkilê bes em merhelakê ku internet qut bivê me xwe îbadê cemaîye ji me re hazir dibe me haja xwe tine ez dixwazim vî dengî me rica dikim û alemê gînin. Baş. Ka Gandî te got xelk li derê ne li çûlê ne beriya niha gotina min xelk hîna li çûlê ne. Erê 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 gil çolê ne bu diron di roj ne li çolê ne ez konim her me war û gel wekim û ji were vîdeo hata bişînim. Nizîkî te ne tu nîşanî me bidey nizîkî te ne tu nîşanî me bidey çend dûrî te ne. Na ez elbina ez hatime ber sînor ji bo şebeke ez hatime ber sînor. Baş e. Piştre piştre Memnûna te me gelek spasiya te dikem eger dema ku ez û tu bi dawî dibîn xilas dibîn tu biçî vîdyoya bigirî û ji me re bişînî dengê wan jî bigehînîn. Em dê bikin belge û dokument bo mêvanê wekî berî vî evê digotin ha hîn bes hindek vîdyoya nîşan dan. Baş e kak Gandî banga we çi ye? Banga we çi ye? We pêdivî bi çi ye? Banga me çi ye? Xwe megîrin, xwe megîrin. Kobanî tuzbeh bi samt, Kobanî tuqtel bi samt, Kobanî turiket bi samt. Yani yani va mileta wej mesîrî wî re hîşt çima çima me yani va temenê berxedana Kobanî ye ku me va aleme gîj şer xelas kir û şer gîl me vegeriyo. Gelek spas. Gelek gelek spas ka Gandî Kobanî. Em sivîlin em sivîlin em ne eskerî ne ku va yeka me were kin em sivîlin. Gelek gelek spas. Em li benda em li benda zêdetir zanyariyên hewey ne hewl bide her tu yê xetî ve girêdayî bî gelek gelek spas bide ka Gandî daxwaza silametiyê bi hewe hemî ya dikem. Spas tu ji Kobanê li gel me bûy.